Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandiye em gihane sûretê En-Necm ayeta 29. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammed fe'ariz Berê xwe bizîvirêne an men ji wî kesê tewella an zikrîna ku pişta xwe daye zikrê me yanî vê Quranê. Navekî vê Quranê ez zikr. Ez zikr. Ela bi zikrîllahî tetmeinnul qulub. Qelb hişyar bibin bi zikrê Allah Teala mutmeîn dibê, aram dibê, huzûrê dibînê. Zikr yanî waaz û şîret û bîranîn. Ê ku pişta xwe bidê vî zikrê me vê Quranê, îman û baweriyê pê newênê, ti jî ya Muhammed berê xwe jê biguherêne. Niha pê re herbê neke. Ew ê ku berê xwe ji zikrê me zîvirandiye pişta xwe dayê da û welem yurid illel heyate dunya û ji heyata dunyayê pê ve tiştekî dî naxwazê. Êdî ev ayeta got be ya Muhammed berê xwe jê bizîvirêne. Te wezîfa xwe kir, te teblîx kir êdî dev ji wa berda. Ev ayet beriya emrê cîhadê ya. Yanî di dewra Mekkeyê de hat. Evan ayetê wilo ê zemanê Mekkeyê ne. Allah Teala dibe ya Muhammed niha bware herbê neke, niha sebir bike, dengê xwe neke, dengê xwe neke. Lê gava êdî roja Medînê Di dewra Medînê de emrê cîhadê hat, êdî Allah Teala got ya Muhammed got ê got neyartiyê bi te re bike û neyartiyê bi dînê Îslamê re û bi Quranê re û zimandirêjayê bike, tê bi wan re cîhadê bike û herbê bike. Zalîka eva henê got me heyata dinyayê dixwazin meblexuhu minel ilmî ew nîhayeta ilmê wa ye yanî dawiya ilmê wa zanebûna wa ev a. Yanî zanebûna wa ji dinyayê pê ve tiştekî dî nîne. Dinyayê ser axretê re dineqênin. Haya wan ji axretê re nîna. Navê ka em ji axreta xwe re îmanê bênin, emelê salih bikin, haziriyekê bikin. Yanî dibê qey em hatine vê dinyayê hema bixwin û vexwin, keyfa xwe mêzin bi ser dilê xwe bin. Nabê yaw ka ew Rebbê ku em çêkirine, xuliqandine, kaînat kiriye ber xizmeta me de, çi ji me dixwaze, çi qanûn ji me re şiyandiye, çi pêxember şiyandiye, em biya wî bikin. Ma ne dîsa em ê bimirin, em ê hene huzûra wî. Na vê dirê ilmê wa vê dê nakişênê. Inna rabbeka muheqeq Rabbê te huwa a'lemu Rabbê te çêtir dizanê bîmen zelle an sebîlîhî bi wî kesê ku ji riya Allah Teala derketiye winda bûye we huwa a'lemu bîmen ihteda û Allah Teala çêtir dizanê bi wî kesê ku di hîdayetê de ye. Yanî kî dalaletê de be kî di hîdayetê de be Rabbê te çêtir pê zanê. Bê çawa her kes Cîhaza ku çêkiriya bi wê cîhaza xwe ji hemû kesî çêtir zanê. Ew ji bo wê cîhazê qilawuzekê qilanma qilawuzîkê hazir dike. Heke tu bixwazê ew mekîna te û cîhaza te xweşik saxlem bişixulê bi emrekî dirêj û bê ariza derbas bike, divê ku tu weke wê qilawuzê tê hereket bikê. Haydî Rabbê alemê yê ku kaînat xuliqandiye û em xuliqandine ew Rabb ji me çêtir bi me zanê. Wî ji me re qilawuzek, qanûnek, nîzamek şandiya. Heger em weke wê qilawuzê herin em ê di hîdayetê de ne. Em weke wê kîtabê wî pêxemberê ku ji me re şandî em ne li pey şopa wa bin em ê di dalaletê de ne. Kesê ku wilo neke ewî di rêşaşîtiyê de ye. Welillahî ma fis semawatî we ma fil erz. Tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemû yê Allah Teala ne, mulkê wî ya. Tiştê erd û asîmana hemû yê Allah Teala ne. Ê wekî ku yê Allah Teala ya, ê naxwe dibê ku li ser erda Allah Teala weke gotina wî bê. Ê Allah Teala Kê bixwaze bibe dalaletê, kê bixwaze hîdayet bike, esil ew e. Her tişt destê wî de ye. Ji bo çi? Liyecziyellezîne esa'û Ji bo ku ê ku neqencî kirina, kafirtî û muşrîktî kirina, wa ceza bike bîma emîlû bi sebeb wê şirk û kufra ku kirina. Wê pîsîtî û neqenciya ku kirina. Û weyecziyellezîne ehsenû û wayê ku qencî kiriye, îhsan kiriye yanî tewhîd. Xwe bi tewhîdê girtin yanî la îlahe îllallah got bê ji Allah pê ve em tu îlahe qebûl nakin. Ji Allah pê ve em qanûn û nîzamê tu kesî dî qebûl nakin. Û ew taet û teslîmiyetê dî jî ji Allah re kiribin. Allah Teala wayê wilo ceza bike bil husna bi wî tiştê herî xweşik got cennet a. Êdî ewê ku qencî kirine ew kîn in? Ê ku qencî kirine ew kîn in? Ellezîne ewê ku yectenîbûne kebaîrel îsmî ewê ku xwe ji wa gunehê mezin dûr dikin. Wel fewahîşa û xwe ji tiştê fahîş, fahîşa, dûr dikin weke zinayê, tiştê fehş û çepal. Û xwe ji gunehê mezin, gunehê mezin çi ne ewil şirk, şirîka ji Allah re çênekê, qetil, zina, qumar, faîz, îçkî, zulm û zulma mezin ku êdî şirîka ji Allah re çêkê. Mesela însanê ku qenciyê bikin, qencî ne ew e tu xwarinê bidê, pera bidê, alîkariyê xizmetê ji însanan re bikê. Qencî ew e ku tu xwe ji gunehê mezin tu xwe dûr bikê. Ê di serê gunehê mezin de şirk heye. Allah Teala dibê înne şirke la zulmun azîm. Şirk zulma mezin e. Zulma mezin ew e ku tu şirîka ji Allah re çêkê. Yanî heqê hakimiyetê, heqê yönetimê, heqê qanûnçêkinê ji xeyrî Allah tu bidê însaneke. Tu bidê însanê weke xwe. Însanê ku vê gunehê mezin, vê şirka mezin bike, vê zulma mezin bike, ew î çiqa xwarin û pere û cil û alîkarî û xizmet dabe însana jî ev hemû dişewitê. Roja qiyametê evana feydê nadine wî. Habitat a'maluhum, emelê wa dişewitê. Naxwe Allah Teala dibê wayê ku qencî kirine û kîn in, ez ê cennetê bidime wan, dibê ellezîne yectenîbûne kebaîrel îsmî, ew ê ku xwe ji gunehê mezin dûr dikin û wel fewahîşa û ji tiştê fahiş îllel lememe yanî xwe ji zinayê jî dûr dikin îlla gunehê biçûçik. Yanî bila gunehê mezin nekin. Gunehê biçûçikê ku ji wa peyde bûn jî ew înşellah Gava ê mezin neke vayê piçûk jî Allah Teala efû dike. Allah Teala di ayeteke din de dibê in tectenîbû kebaîre ma tunhewne enhu eger wa gunehê mezinê ku me gotî nekin hûn xwe ji wa dûr bikin nukeffir enkum min seyîatîkum em ê wa gunehê wê piçûçik em ê efû bikin. Gunehê piçûçik ku israr û dewamî li ser newê kirin ew jî piçûk têne hesêbê. Lê gunehê piçûk gava li serê dewam bike, dewam bike, israr bike gunehê piçûk dibine mezin. Lê car carikna guneh ne piçûk jê çêbûbin bi ava destmêjê re Allah Teala efû dike. Ji wê nimêjê heta nimêja dî, ji nimêja nîvro heta ya esrê ew gunehê piçûkê ku di wê naberê de çêbûbin Xwedê efû dike. Ji esrê heta mexribê, ji mexribê heta eşayê, ji eşayê heta nimêja sibehê. Ji wê înê heta îna dî, ji wê remezanê heta remezana dî her qebzeke ku bavêjê baskî mizgeftê evana tev çi dibine Sebebê kefaretê va gunehê piçûçik. Lê bi şertê ku gunehê mezin nekê û israrê li ser ê piçûk nekê. Malûm e israrkirina li ser yê piçûk ew jî dibe mezin. Lê gunehê mezin îlla dibe bi tewbê efû dibin. Înna rabbeke wasi'ul mexfîretî Muheqeq Rabbê te mexfîreta wî a feraha, zehfa yanî tewba qebûl dike. Gava tewbe bike wê Allah Teala wî efû bike. Huwa a'lemu bîkum. Allah Teala çêtir bi we dizanê. Êdî hineka digo limêja me, zekata me, hecca me, rojiya me ka ew ê çilo bê? Êdî Allah Teala got huwa a'lemu bîkum. Allah Teala çêtir bi we dizanê iz enşeakum minel ardî. Wate got we ji erdê we çêkir. Wextê ku Allah Teala bavê wey Adem ji axê xuliqand, Ve iz entum ecinnetun, wextê ku hûn zarok bûn, cenîn bûn, fî butûnî ummehatîkum, hûn e di zikê diya xwe de, hingî jî Allah Teala bi we zanîbû. Naxwe ê we fela tuzekkû enfusekum, hûn xwe paqij nedêrin, kes bila pesnê xwe nedê. Huwa a'lemu bimen ittaqa, kî bêtir teqwayê bê, Allah Teala pê dizanê. Deyî yekî kafir îman anîbû. Piştre ji îmanê veqera derket. Wate got hevalê wî henekê xwe pê kirin. Heyra got wela ez ditirsim ji ezabê Xwedê. Ez ji ezabê Xwedê ditirsim loma min îman anî. Êdî hevalekî wî jê re got ya got heyra were dîsa were ser şirkê were ser dînê bav û kala got gunê te stûyê min de. Û ez ê hilqas mal dime te. Ez ê wilqa mal bidime te û got gunehê te hebe jî heyra ez ê barê te yî guneh hilgirim roja qiyametê ez ê ji dil te ve bişewtim. Wî xapand û mal jî dayê de rabû êdî ew dîsa dev ji îmanê berda hate ser dînê bav û kalê xwe. Êdî Allah Teala behsa wî dike. Dibê Eferaytellezî tewella û êdî çi qayan ê weke wî. Ya Muhammed ma tu dibînê ew ê ku ji îmanê vegeriya bû murted û a'ta qelîlen û malekî hindik wî kesî dayê da û ekda û yê dî nedayê da. Ma tu wî dibînî? A'indehu ilmul geybi Ma qey ilmê geybê li cem wî ya û fehuwe yera û dibînê. Got bê ezabê axiretê ka çilo ya wê karibê ezabê axiretê ji dêl hinekî va Yanî bê wela ezabê te go hebê stû min de ye, gunehê te stû min de ye. Ya ma ilmê xeybê destê te de ya, ma li cem we ya, ka tu çawa zanî? Yanî go tê karibê gunehê yekî dî tê hilgirê yan tu nahilgirê, qeweta te pê heye go tu hilgirê yan na. Em lem yunebbe bîma fî suhufî Mûsa. Qey tişta got suhufa Mûsa de di wa kaxezê ku me ji Mûsa re şiyandin, qey tişta ku di wir de hatî gotin qey xebera wî jê nîna? We Îbrahîma û ew tiştê ku di suhufê Îbrahîm de ellezî weffa ew Îbrahîmê ku soza xwe aniye cih. Ew gotinê ku me di suhufa Îbrahîm û Mûsa de gotî, got çi ya? Ella tezîru, got nahilgirê, wazîretun, şexsekî gunehkar, wizre uxra, şexsek gunehê şexsekî dî nahilgirê. Her kesekî gunehê wî ji wî rê ya. Qey haya wî ji vê derê nîna? Me di suhufa Îbrahîm û Mûsa de me gotibû. Qey bi vê nakê nizanê? Wa en leyse lil insani illa ma sa'a. Û nîne ji însanî re îla tişta ku kirî. Bê kê çi kiriya ew ê cezayê kirina xwe bibînê. Û enne sa'yehu sewfe yura. Û xebata wî ew ê peyra cezayê wê yê bibînê di axiretê de. Suma peyra yuczahul ceza'el ewfa. Cezayê wafî li gorî emelê wî wê jê re were dan. Yanî jê kêm nabê û jê zêdetir jî nabê. Wa enne îlâ rabbîkel munteha û dawiya hemû tiştî li cem Rabbê te û her tişt wê vegerê ber destê Allah Teala wê cezayê wa bibînê. Wa ennehu huwe azhaka we ebka û Allah Teala ê ku bixwazê wî dikenênê yanî kêfxweş dike û yê ku bixwazê jî wî digiriyênê yanî wî mehzûn û xemgîn dike. Wa ennehu huwe emata û ew Allah di dinyayê de Dimrênê we ehya û roja qiyametê wa sax dikê. Wa ennehu xeleqe zewceyn û Allah Teala her du cot, zewceyn, du sinif, ezzekere wel unsa, nêr û mê, her du xuliqandina min nutfetin, ji tilopeke meniyê, îza tumna, wa tê got tê avêtin, tê rijandin di mal zaroka dayikê de. Wa enne aleyhi neşetel uxra û saxkirina dawiyê jî Dîsa li ser Allah Teala ye, yanî Allah Teala wê çêkê. Wa ennehu huwa agna wa aqna û yê ku bi mal zêde dike jî ew e û yê ku qenaetê didiyê de jî ku mal ji xwe re digire dîsa ew e yê ku mal didê ku diqene ji xwe re bike hilandî malekî haziriyekî. Wa ennehu huwa rabbu şi'ra û ew Allah Rabbê şi'rayê jî ye yanî navê stêrikê ye. Yanî evan kesan îbadet ji wê stêrikê re dikin. Yaw ez Rabbê Allah Teala dibê ez Rabbê wê stêrikê me. Hûn îbadet ji min re nakin hûn ji wê stêrikê re dikin. Ya wê ku ew stêrik xuliqandiye heq e ku hûn ji wî re îbadet bikin. Weke kafirê niha jî hema yê bê teknolojî û teknolojî û teknolojiya kafira kafira sin'et çêkiriye û kafira sin'et çêkiriye. Yaw kafir ji xwe re kirine îlah. Ew teknolojî kirine îlah ji xwe re. Êdî. Ji wan heme bêje îbadet dikin. Ew kafirê ku ew sineet çê kirina êdî kirine îlahê xwe û qanûn û nîzamê wa têne nav xwe. Yaw Allah Teala Rebbê wa kafiran jî ya. Yanî wî wa xuliqandiye, wî ew sineet dane wa. Êdî îbadet ji wî re bikin. Tê weke ku wa kafira ji roj û heyvê re diçûne secdê. Êdî Allah Teala got ji roj û heyvê re neçine secdê. Ê ku roj û heyv xuliqandiya ji wî re ne secdê. Allah Teala re ne secdê. Êdî însanê niha yê cahil jî ji Rebbê alemê re ew Rebbê ku ew însan xuliqandiye ew aqil û ew sineet û zanebûn dayê de ji wî re îbadet nakin, teslîm nabin, diçin ji wî însanî re û ji wî sineetê wî re teslîm dibin. Wa ennehu ehleke aden el-ula. Allah Teala Ad ê ewil bire hilakê qewmê Ad û qewmê Salih her du jî avane Allah Teala bire hilakê we Semûda û qewmê Semûd jî wî bire hilakê Allah Teala fema ebqa yek ji wan nehişt. We qewme Nûhin min qebl û hê beriya wa qewmê Nûh jî Allah Teala biribû hilakê. Innehum kanû hum azlem we etga azlemu we etga Innehum kanû hum azlema we etga Avana zalim bûn û taxî bûn. Yanî ji heddê xwe derbas kiribûn û zulm kiribûn yanî şirîk ji Allah re çêkiribûn û ji heddê xwe derbas kiribûn yanî bûbûne taxût Qanûnê Allah Teala qebûl nedikirin, wa ji xwe re qanûn û nîzam çêdikir. Wel mu'tefikete ehwa û qewmê mu'tefikê yanî qewmê Lut navê wî gundî ya ew jî bir asîmana û berjêr kir yanî serobino kir. Hilda û careke dî anî xwarê. Allah Teala ew bajarê wa jî bi hilda banî û li erdê berda erdê. Fexeşşaha ma xeşşa. Bi ser wî bajarê Mutefîkê de, bi ser qewmê Lut de girt tişta ku bi ser de girtî, yanî barana kevira. Febî eyî alâî rabbîke tetemârâ. Ka bêja, bi kîjan nîmetê Rabbê xwe win şek û şibhê de ne ey însanno. Ey însanno! Hûn kîjan ayetê Rabbê xwe, nîmetê Rabbê xwe hûn virrêt qulbên hûn tê de şek û şibhê de ne? Ka bêjin. Haza nezîrun minen nuzuril ûlâ. Ev Muhammed jî nezîrek ji wan nezîrê berê ya. Yanî ew jî hişyarvanek a. Ji wan Resûlê berê ku qewmê xwe hişyar kirine, tirsandine, ev jî yek ji wa ye. Ezîfetil azîfe, ewa ku nêzîk bûye nêzîk bûye, yanî qiyamet. Leyse leha min dûnîllahî kaşîfe, ji xeyrî Allah yê ku wê derxê qiyametê çêkê, keşf bikê, zahir bikê kes nîne. Ê yanî ew ê qiyametê rakê. Efemin hazel hedîsî te'cebûn, qey hûn ji vê hedîsê yanî ji vî Quranê ji vî kelamê Allah Teala hûn dibên ne ecêmayî we tezhekûn hûn henek û tinazê xwe pê dikin hûn kenê xwe pê dikin û we la tebkûne hûn nagirîn we entum samîdûn û hûn e di xefletê de ne heya we ji vê qanûnê tune ya hûn emr û fermanê vê qanûna Allah Teala hûn tabêjine pişûn xwe ve. Fescudû lîllahî we'budû, Ji Allah re hene secdê û ji Allah Teala re îbadet bikin. Ev ayet jî ayeta secdê ye gelê temaşevana. Di Quranê de 13 deverê secdê hene, ew jî yek jî an. Ew gazî destmêj va me zê çima me secdê dî niha zî bê destmêjim. Gelê temaşevana. Elhamdulillah suretê En-Necm jî li vê derê xilas bû. İnşallah piştî wê re suretê Qemer. Hat suretê El Qemer. Bimêne di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn arjî Allahê Rabbil Alemin.